Sewr, Lozan, Xilafet, Hesen Hüseyin Deniz. 10.08 1920 Peymana Sewrê 24 07 1923 Peymana Lozanê û 12 07 2025 Peymana Serokê Tirk Erdogan di dîroka Kurdan a 105 salên dawî de xwediyê giringiyekê ne. Di van 105 salan de bermayiyên Dewleta Osmanî bi navê Tirk ji bo xwe milletek û bi navê Tirkiye dewletek çêkirin û tê de jiyana xwe mîsoger kirin. Bi dewletbûnê re Tirkan ji bo xwe zimanê Tirkî bi peyvên ji her alî dizîn bi pêş de birin, dîsa duwarê wê je huner, müzik, sazîbûn, aborî, binêsazî û pîşesaziyê de bi diziyeke ji Kurd, Ermen, Asûrî û ji giştiya cîhanê ji bo xwe nexçêkirin. Îro gihîştine astekê kuştineyî ji bo xwe netewek afirandin û milletên dibin destê xwe dedegirin jî xistin bin xizmeta vê yekê. Tevî têkoşîna Kurdan îro rastiyeke ku jimara Kurdên xwe wek Tirk dibînin dibe ku nekêmî jimara Kurdên xwe wek Kurd dibînin be. Îro jimara Kurdên jiyana xwe ya rojane bi Tirkî diborînin, jiya Kurdên jiyana xwe bi Kurdî diborînin gelekî zêdetir bûye. Gava wê je huner, müzik, sazîbûn, aborî, binêsazî û pîşesaziya Tirkan bi pêş ket, mixabin a Kurdan her roj hat têkbirin û hat lawazkirin. Zimanê Kurdî, müzîka Kurdî, çand û hunera Kurdî hat qedexekirin. Aborî ji destê Kurdan hat derxistin. Sazîbûnên Kurdî hatin qedexekirin û Kurdistan ji pîşesaziyê hat mehrum hiştin. Bêguman ev bêmafiyek bû û xwe dispart ser Peymana Lozanê ya di 24 Tîrmeya 1923 de. Tê zanîn ku berî Peymana Lozanê di navbera dewletên serkewtiyên şerê cîhana yekem û Dewleta Osmanî de Peymana Sewrê hatbû destxetkirin û li gor vê peymanê rêya serxwebûnê li pêşiya Kurd û Ermenan vedibû. Mustafa Kemal bi şiyara Tifaka Kurd û Tirkan û bi bikaranîna Yekbûniya Îslamê ya li hember nemûsliman û dîsa bi gotina dewleteke Tirk û Kurdan û bi peyvên biratiya Gelan hêza Kurdan kişand baxwe û bi şerê ku navê şerê rizgariyê lê kir li hember leşkerên Rûm, İngiliz, Frans û Ewropiyên din şerek dameşandin û destê xwe wiha xurt kir ku di nav 3 salan de Peymana Sewrê ya li Fransayê hatiye destxetkirin, da betalkirin û li şûna wê li bajarê Lozan al Swîsreyê di 24 Tîrmeya 2023 de bi navê Peymana Lozanê peymaneke tinekirina Kurdan destnîşan kir. Di navbera her du peymanan de baş tê dîtin ku di encama gotinên xemilan de yên wek biratiya Gelan, welatê her du Gelan û yekîtiya Gelan de Kurd hatine xapandin û Tirk bi ser ketine. Bi vî awayî kengê Kurd ketibin bin xizmeta Tirkan ew hatine xapandin. Di dema parvekirina Kurdistanê ya di navbera Dewleta Osmanî û Sefawiyên Îranê de jî bi heman awayî bikaranîna biratî, hevgirtina olî, mezhebî û bi destxistina xweseriya herîmî di hevdê gulana 1639 de li Qesra Şêrîn di navbera Osmanî û Sefawiyan de Kurdistan kirin du parçe û ev roje bi vê peymanê yekîtiya Netewaya Kurd hat parçekirin. Begîtiyên Kurdan herçendî hinek muxtariyet bi destxistibin jî giştiya Netewa Kurd birîneke ku heta îro xwîn jê tê girt û hîn jî ev birîn nehatiye dermankirin û tişta ku ev birîn di laşê Netewa Kurd de vekir yekîtiya İslamî û biratiya Gelan bû. Îro piştî ew qas tecrübe, êş, azar, bindestî, kuştî û mirî Kurdên li rêyekê rizgar bûn û azadiyê digerin bi têkoşîn û berxwedana xwe gihîştine qonaxa serkeftinê. Destpêkê di sala 1991 de di encama şerê Kendavê û hilweşîna diktatoriya Saddam Hüseyin de Kurdên li başûrê Kurdistanê xweserî bi destxistin û ji wê demê ve dikarin bi awayeke azad ziman, çand, müzik, huner, aborî û gelek tiştên din birêve bibin. Ev yek ji bo Kurdistanê destkeftiyeke herçendî di warê siyasî û dîplomatîk de rexne li ser hikûmeta herêmê hebin jî ev yek giringiya xweserbûna vî parçeyî kêm nake û di rêya rizgarbûna Kurdistanê de qonaxeke giring e. Piştre li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bi destpêkirina êrişên rêxistina terorîst Daişê ku di hezîrana 2014 de piştî bi destxistina Musulê berê xwe da Şengal, Mexmûr, Xaneqîn, başûrê Kurdistanê û piştre jî di 13 îlona 2014 de bi torpêçkirina Kobanê qonaxeke nû ji bo Kurdan a mirin û mayînê dest pê kir. Kurdan pir dijwarî li ber xwe dan.
li derdora berxwedanan Kobanê cara yekem di navbera her 4 parçeyê Kurdistanê de li hevxwedî derketineke ber bi yekîtiya neteweyî ve biçe derket holê. Ne tenê di nav Kurdan de di giştiya cîhanê de piştgirî ji bo Kurdan derket holê û di 26 Çileyê 2015 de Kurd bi ser ketin û dawîl terora Daişê anîn. Ji wê rojê û pê de tevî hemû êrişên dijmintî yên dewleta Tirk li başûr Rojavayê Kurdistanê xweseriyeke berbiçav bi pêşket û niha ev xweserî dibe ku bi ber federasyonê ve biçe dibe ku di demeke kin de li şûna Erebên Sunî Kurdên Demokrat şiyandariya Sûriye bi dest bixin û Kurd li giştiya Sûriye bibin birêvebir. Ev yek niha di rojava İsraîl, Amerîka û Fransayê de ye ger bi lez û bez pêk nayînin ji ber pêdiviya sazkirina lingên wê yên herîmî ye. Gava Amerîka, İsraîl û Fransa biryara cihûgirtinê Kurdên Demokrat bi Erebên Sunî re bidin, di vê tedbîrên bertekên Tirk, Ereb û Farisan bistînin ji bo wê niha di Êrînayê de ye. Di rewşeke wiha de di Tirkiyê hevdîtinên li girava İmraliyê dest pê kirin. Di encama van hevdîtinan de aliyê PKK partiya xwe betal kirin û bi qasê sih çekên xwe wek numûne şewitandin û xwestin vê yekê peyameke bidin dewletên dagirkerên Kurdistanê û bibêjin em ji aştiyê re amade ne, em milletekî mazlûmin, gava mafên me neyên xwarin û êriş li ser me çê nebin, em ne dildarî şerkirinê ne. Piştî vê rojekê Serokê Tirkan Erdogan di civîna partiya xwe de axaftineke qaşo dîrokî kir û bi israr got: Ez vekirî dibêjim projeya Tirkiyeke bê teror ne di encama hev axaftinekê, bazarekê yan danûstandinekê de ye û bi vê yekê bêguman dereweke mezin kir ji ber ku bê destûra wî heyet naçin İmraliyê û nayîn. Li İmraliyê bazar hat kirin. Li aliyê Tirk ji birêz Öcalan re got ku em wek dewlet naxwazin navê me derkeve ku birêxistineke ev 5 salin em wek terorîst binav dikin re bibêjin hevdîtinan û bazaran dike. Hûn yekalî gavan bavêjin û em ê jî wek dewlet gavên pêwîst bavêjin. Lê ne hûn qala bazarê bikin ne jî em. Lêberê em ê gavên hûn dixwazin bavêjin. Hûn ê jî gavên em dixwazin bavêjin û em ê her tiştî li paş perdeyê birêve bibin. Ger ne wisa be eniya gerîla bi israr nabêje me gavên dihatin xwestin avêtin. Niha dora gav avêtina dewleta Tirkiye. Bazarek û sozdayînek heye ku wisa tê gotin. Lê dewleta Tirk li şûna ew soza li İmraliyê da ye bi cih bîne, Recep Tayyip Erdogan derket pêşberî koma xwe û peyama xilafetê da. Li gor peymana Erdogan ji Şamê bigir heta Amed, Musul, Kerkûk, Enqere û Stenbolê welatê wan ê hevpare. Şerê rizgariyê Mustafa Kemal da ye şerê hevbeş ê Tirk, Kurd, Ereb û qewmên din ên Musulman bûye. Ev 5 salin ji 15 tebaqa 1984 û vir ve hin hêzên xwestine tovên nîfaqê bixin navbera Tirk û Kurdan lêberê îro rihê Milaz girtê, Tifaqa Qudsê ji nû ve ava dibe û roja Tirkiye mezin û xurt hiltê û ne tenê hemwelatiyên Kurd ên li Tirkiye meseleya wan e, meseleya Kurdên li Iraq û li Sûriye jî meseleya wan e. Ji xwe dewleta Tirk nîvê başûrê Kurdistanê û nîvê başûr Rojavayê Kurdistanê dagir kiriye. Bi vê gotina Erdogan dixwaze başûr û Rojava jî tevlî xwe bike û bi banga Rihê Qudsê Tifaqa Kurd, Tirk û Ereban saz bike û xwe jî li serê wê bike xalîfeyê demê û dewleta Tirkiyê ji bixweşûna İmparatoriya Osmaniya hemdem a endamê NATOyê. Ger mirov li giştiya xaftina Erdogan binêre, ne ji bo Kurdan, ne ji bo Ereban û ne jî ji bo Tirkan tenê peyvek jî ji bo azadî, demokrasî, wekkevî, xweşkirina jiyana aborî, berdana zindaniyan, aştiya civakî, bersivdayîna pirsên dayîkên şemiyê, pêçana birînên qirkirinên li ser Kurd, Asûr û Ermanan dermankirina dilê civaka bin dest ku ev 100 salin hemû mafên wê hatine xwarin tune ye. Çi heye? Kurdan bi banga İslamê bixapîne, axa dewleta Tirk berfireh bike û bi hêza Kurdan xwe bike xalîfe. Gelo Kurdên wisa bixapin li holê mane?